Balafirên şer ên Tirkiyê şeva Yekşemê li ser Duşemê careke din çend pêgeh li Rojavayê Kurdistanê bombebaran kirin. Êrîşa herî mezin li ser Akademiyaya Asayîşê li gundê Hemzebekê li başûrê bajarê Dêrikê li başûrê rojavayê Qereçox bûye. Li gorî zanyariyên taybet bi Rûdawê, civîneke fermandarên Asayîşê li gel ciwanên ku nû tevlî Asayîşê bûne, bi sê rokêtan ji aliyê balafireke şer ve hatiye armancgirtin. Di nava qurbaniyan de serpereştiyarê perwerdeya siyasî ya Asayîşê Xwînreş Temê heye. Çavkaniyekê ji malbata fermandarê navborî ji Rûdawê re got, ew sala 1994 an li gundê Mêrga Mîra yê Dêrikê ji dayik bûye. Derçûyê Zanîngeha Ferat beşa Colojiya ye. Her wiha derçûyê Zanîngeha Rojava beşa ragihandinê ye. Zewiciye û bavê keçeke du salî ye. Ji heft salan ve di nav hêzên esayîşê de bûye. Serpereştiyarê perwerdeya siyasî bûye. Di derbarê şiyanên nexweşxaneyan de Doktor Menal Mihemed hevserokê berê yê Desteya Tenduristiyê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got pêwîstiya nexweşxaneyan bi derman û pêdawîstiyên bijîşkî heye. Ew neştegiriya ku pêk pêwîst textorê me hemû hene, kewadirê me hene. Tenê eger ev mewadê tibî, derman û xwîn û ev nexweşxane karibe kar bike, em ê karibin bi vî karê xwe re bin. Lê bi rastî jî em kêmî tiştê lojîstî ne, kêmî dermanan e, em kêmî av in, em kêmî karebe ne ku karibe nexweşxane bi kar re bê. Wekî dî kewadirê me yê tibî texsîr nakin, bi şev û roj em ê devaşiyê de ne, Doktorê me, mimeridê me, hemû tiştê me em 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 ji derve nexweşxaneya me weke ez lê de kar dikim, em hemû kewadirê xwe em di amadebaşiyê de ne. Lê eger ev rewşê aloz berdewam bikin, em ê bigihine dereceyekê em ev nexweşxane wê derkevine xaricî xidmê wê bisekinin yanî. Di nava 72 demjimêran de artêşa Tirkiyê bêhtirî 150 cihî li Rojavayê Kurdistanê bombebaran û topbaran kirine. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji çavkaniyên cuda berdest kirine, di nava sê rojan de 39 gund li tevahiya Rojavayê Kurdistanê hatine bombebaran û topbarankirin. Hisên Omer, Rûdaw.